Şehîd rêberê min e sax in tu car nabin. Vegera şehîdê dozdehê Adarê em di şexsê van şehîda de hemû şehîdê şoreşê bi bîr tînin, em bejna xwe li beramberî wan ditewînin, em dibêjin şehîd sax in namirin. Heziriyek jê re hatibû kirin ew kesê ku bi tîma fitûyê re hatibûn derbasî mel'eba dozdehê Adarê bûn. Bi hazirî bûn yanî sîlah derbas kiribûn, kevir derbas kiribûn ema gelê Qamişlo yanî yanî rastî jî em wekî gelê Kurd em gelekî xwezahî ne em her kesî re dostaniyê dikin em bi rastî jî dostaniyê dikin ema hikûmetê ê desthilatdar yanî vênakê wek ji wa yanî dijî bercewendiyê wa ye ji bo wê girt yanî ew ew kîn û ew ferqiyet bûye hezkirin û bûye yanî hermet îhtîram di navbera gela de ji bo wê nake em îro ev kombûna me yanî sedemê wê jî ev bû û cardî em bêjin em xêrhatina gelê xwe dikin û şehîd namirin şehîd namirin.